Eval baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çarpel Medyayê. Temaşevanên hêja vê heftê jî em ê dîsa bûyerên sporê yê heftê bi şîrovekarê me Elî Fikrî Şık re şîrove bikin û her wiha em ê giraniyekî mezin bidin efsaneyê futbolê Maradona jî. Beriya ku em dest pê bikin, ez xêrxatinekî ji birêz Kêk Elî Fikrî Şık re bidim. Kêk Elî Fikrî Şık, tu bi xêr hatî? Navxêre de bê kekêm dem baş û qewet biştire. Kêk Elî Fikrî tê çi bêjî ji bo heftiya çûyî, bûyera heftê ya heftiya çûyî? Li gor te çawa derbas bû heftiya çûyî? Yani bi Maradona derbas bû. Rastî jî ez hêr şînawî de ben. Yani ez ji bo wî tişîneke mezin de me bela ku dilê min şikest. Yani ne heneke dilê min şikest. Yani Maradona. bûyera heftê ya wefata Maradona tu dibînî? Belê. Elbet, ez jî war difikirim wek te difikirim. Temaşevanên her wiha me hêja me her wiha îro hinek giranî bidin Dalkurt û Amedsporê jî. Dalkurt êdî di xeta play-offê de ye, di play-offê de ma vê maçên pir zehmet, sê çar maçên zehmet li pêşiya wî ne. Ji bo mayîna Super Ettanê em ê hinek li ser wî jî bipeyvin piştre Amedspor û piştre jî beşa dawî jî em ê hinek li rewşa Lîgên Ewropayê bizekin. Baş e Kêk Elî Fikrî Şık, madem wisa em jî hema bi Maradona dest pê bikin. Li gor te dema te bîst Maradona wefat kir, çi hat ber çavê te? Tu çi fikirî yani? Dema te bîst. Vallahi dostekî min ji min re peyamek şande telefona min. Got Maradona miriye pêşî min fêm nekir. Erê ez dixwînim yani ez ser xwe te nehatim. Dore min televizyon vekir û haho û hemû televizyon behsa wî dikin. Ama ez di ciyê xwe de karkilê xwe de mam min xwe guhaşt. Rastî jî dilê min şikest. Yani tama devê min nema. Maradona ji bo min, ji bo ramyariya futbola min weke mîladekê ye. Yani saya serê Maradona ez fêrê futbolê bûm. Çima bi saya serê bî? Gava bi sala 1986 de Kupaya Cîhanê de ew lîstika giranbuha qedir bilind li dar dixist. Di mejiyê min de tenê pirsek hebû. Gelo ku ez pêşbazên Maradona bim, ez ê çawa pêşiya wî bigirim? Ez ê çawa wî bêtesîr bikim? Ez ê çawa wî marqaj bikim? Yani ez vêga jî li xwe min kurtên wê rojê jî min tê tedbîr nedîm. Di heman pozisyonê de, di heman kêliyê de, di heman heremê de tiştê min digot nabe êdî ev pozisyon bi şiklekî binê nayê şirovekirin. Lê Maradona ciyek didî, di afirand û ji nava vê pozisyonê xelas dikir û dîsa inisiyatîfa topê jî, lêstikê jî dixiste destê xwe. Yani ez matmayî dima. Yani heya wê rojê ez ji weke her kesî ya pêşî min futbol dilîst. Ez bi huzûr bûm. û dure ez min temaşe dikir dîsa bi huzûr bûm. Lê gava ku min çavê xwe Maradona dî, êdî huzûra min û futbolê nema. Berê. Em ê hinek din jî bipeyvin ser van Maradona. Te cara ewl kengî Maradona temaşe kir bi çavê tê bîra te yani? Yani mixabin heya heştê û çara ez di Hefsa Xopan ya Bêşnodiya Diyarbekir de bûm. Loma pesenda minê erê Dema Maradona derketibû ya holê. heştê û di duya erê û Kupa Cihanê heştê û di do bûn. erê mixabin min ew temaşe nekirin. Lê piştî ku ez ji Hefsê derketim min wî şopan min
حشتي دوادة جي ودورة ترانسفيرا مارسولانا جي دورة شمال برشلونة لهاف لكرين كما أو أرستقراطيا قطلان والتالي هفكتن وشواد حشتي بشارة ترانسفيري نابولي بو والحاصل از بولي يعني مادام كي تو حبسي ده بوتا تماشا نكر از بشكتش كي بيجم سر كوبا جهانة يا حشتي ودديا براستي او كوبا جهانة يا حشتي ودديا من آية كمكو من لحما بجر لحمو ماتشين كوبا جهانة تماشا كربو لإسبانيا دعاتا ليستن جاوه دمي براستي بري كوبا جلك كس لسر مارادونا دبي هركس دبو مارادونا چالمین وی ستریپنینگن وی حموق و دما تلفزیون نشان داده هر کس لبنده بو ایجا ماچا اول یا ارژنتینا کوپا جهان ارژنتینا بو جبر کو 4 سال بری وی کوپای قزنش کربو و ماچا اول وی درکتنا همبر بلژیکای مقابل 1-0 وندا کرن لی حمو جهان حمو تماشاوان تو خاصن لمارادونا تماشا کن از براستی چون من وان روزا من دو جارا یوتیوب ماچه دیسا تماشا کر یعنی اگر تماشاوان بخوازن دیسا تماشا بکن و مرف دبینه من چند وینه جدیدن به 4 کسا بلژیکی هرتم دخواستن مارادونا مارکاج بکن اما لهر داره 4 کس لدورا ویبون ببعینا به اوقات مارادونا دا خستن خواره شخص پشتی وی کوپایه ایدی فیفا هنگ بریارا گرتن کو یعنی اوقاس ایریشی ستیر که فوتبال نین کرن اوقا وان سقط نکن هری داوی باورم مارادونا جی دبی کوپایه دا ماچا همبر ایتالیا دا دیسا پر ابو یعنی پر وی سقط کرن پر بعینا داویت نه جبو گوله ناویجه باورم هری داوی ویجی ابکر ویجی بعینک آویت فوتبالیسته کی کرتا سور جی کرد یعنی لی امیانا نهاورن یا هری مهم پشتی 4 سال شورا بو لمکسیکای درکت هوله که نشان دا و که اثبات کر یعنی براستی باشه توی کوپا جهانی تماشا کر یا 86 لمکسیکا البته تماشا کر و که کمگو يعني فكرة مني در حقي فوتبول ده بشتي 86 جبيني هاتك وارتن ايدي من اسبيح السيام كو فوتبول نا او تشتكى كو ايك فوتبوليست ليزن فوتبول بريا هر تشتي هرمكه فوتبول بريا هر تشتي دحت چلو 5 دقيقة وقته وفوتبول بيازدك ساعة ليستن يعني أفكر بيشتكوا من مارادونا تماشا كير من فانا إدراك كير وأزل سروان هوربوم وبراستيجي أزقلك من التاري مارادونا محكوم مدرستي السر ريك الراست ريككو أز في ليستكي تحليل بكم أز خبكي هينم راستقيني في ليستكي لي برياكو از گوتنا خو بدومینم اتخوازم دو تشتا بیشم یک جبو بچوکایا مارادونا دوجی جبو کو تمام بونا يعني ايدي كامل بونا مارادونا جبو بچوکایا خودیسا او لخوام کرده دبی گاوا از بچوک بوم لیستوکا منی هیری کمجی حست کرد خوش تكنيكاوي اف كفشه افجي اثباتاكو او هنراوي نا الهيه هنراوي بلاج بچوكايا خدا دست بخباطه دست بتكليا توبكريه او تكنيكاوي كو انسان نكاره الزحبك جورتي ياد دوا بريا صلاح هزار ونفسدو 86 كوبا جهاني ونجي دزانن 84 ده ترانسفري نابولي بو ده 85 ده فيزيوثيرابيستي كيوي تايبت نابي فرناندو سيغنورونيه بويرت خبته مارادونا جبوي دبيجه دبي اف جامير يكي اوستا يكي مزنه يكي داهيه في جاميري من تنفيري چاوا ازي
antrenmanı bikim nekir. Wî camî heman demî de ez ê çawa mijiyê xwe bixebitînim min fêrî wî jî kir. Bi saya serê wî min êdî di maça de ez hînê hefza xwe bûm. Weke hûn jî temaşe bikin gava ku nû transferê Napolê dibe di maçên Îtalyê de ew qesabên defansîv İtalî futbolîstî wîn hema wî perçe kirin. Tümü daîm laşê wî li erdê ye. Ev Fernando ew dike ev wî hînî hilm standin û hilm berdandinê dike. Em nizanîm nabız Kurdiya wî çi bû? Yani di nava deqekê de gava nabzê wî dertê di sedê Fernando hîn kir ku daxe sed û çilî. Ev çima girîng e ku te nefesa xwe bizanebûn bidî berdî henga kontrol dibin destê te de ye. Yani kontrola bedena te jî dibin destê te ye. Tu bi ser xwe de yî tikarî xwe baza bikî û tikarî nişka ve jî frêne bikî bisekînî. Evana ku Fernando wî hînî vana kir êdî di Liga İtalyan de di sala ser hev Maradona Napoli kire şampiyon edwê bawerê deme jî baş e dema Maradona derket olê hûn dizanin Maradona ji bi Tirkiyê terî dibin gecekondu yani ji mehellên kelekê hat û çû Boca Junior jûr hat kupa ciyanê. Wê demê di bîranîna xwe dibêje ku çend armancê me hene. Yek jê ez herim Boca Junior ya duya jî ez kupa cîhanê xezeş bikim bibim futbolîstekî bezin. Rastî vana gişî kir û ev bû îlham ji bo futbolîstê dinê jî wek Zlatan, wek Ronaldo ji feqîriyê gelek futbolîstên wer derketin holê bi rastî. Ji feqîriyê ji hatibûn îkonên cîhanê bi rastî. Dema Maradona derket kek Elî Fikrî şik wê çavê hîn me gotina futbola endüstrî bi kar netanî. Yani ji bo reklam û ji bo pera zêde pir kes nedilîstin bi rastî. Lê îro mixabin wisa ye futbol biya endüstrî. Yani baş e ferqa yani Maradona qasî Messi û Pele û Ronaldo gol navetin. Lê ji bo çi Maradona bû lîstikvanê herî meziniyê cîhanê yani. Ferqa wî çi bû yani? Qabiliyeta wî bû çi bû yani? Ya helbet qabiliyeta wî bû û ya herî girîng jî meriv kare ji Pele bi rahetî û ji Ronaldo wî veqetîne yani ne Pele ne Ronaldo ji xwe pêre nayêne muqayese kirin. Yani futbolîstekî ku Maradona were muqayese kirin ew Messi bi xwe ye taybetmendiya wan ev e ku ev karin di her pozîsyon de bilîzin. û tu topê çawa bavê jî wan yani weke ku te vê topê bavê ji neyarê xwe dîsa weke qembû vê topê ner dikin dine ber xwe. Ya didwa di dinyayê de di kes yani mesafe gava wan û mesafe tepkirina topê weke hebe. Loma jî di driblinga de Messi jî gelek baza ye û Maradona jî gelek baza ye. û gava vî tiştî dikin jî denga bedena wan xera nabe. û ji xwe ji bo îsabeta topê jî ser wan de jî kestinê. Yadinê Maradona ji Messi bêdetir gava maş dest pê dikir ji bo herkesî dibû navend. Yani bi bergiriyê re dilîst, bi qata navê re dilîst, bi qata êrişê re dilîst, diçû dihat. Ku tu vana gişa bikî helbest di dinyayê de kes di ser te re nabe. Dê bibî yek emîn. Lê di behsa Boca Junior û River Plate de ji weke dizanê di futbola Arjantin de rekabeta hêrî mezin di nava River Plate û Boca Juniors de. Boca Juniors tîma feqîra ye, tîma belengaza ye, tîma weke te got waroşa ye. River Plate jî tîma burjuvazî ye, tîma zengîna serveta ye. Loma
ji alî sosyolojiyê ve şwaya ku tu boka genius bî weke ku tu çepgir bî weke ku tu demokrat bî ew hişmendî jî ji wirtê lê Maradona kî ji min re pirse ne figûrekî polîtîk e yani erê ji Che Guevara hest kir saxiya Fidel jî pêra rabû û nişt ji Amerîka nefret dikir lê ji vir tiştek dernayê yani weke çi kokaîn maniya wî jî ev e pedofiliya wî jî ev e ji vir tiştek dernayê bela ku wî bi topê re her tiştî nîşanî me daye bivê nevê gava ku gotin were sera Maradona tiştê ku em ê lê binêrin û jê Suud wergirin futbolîstiya wî ye ez Şwaya çavî dinêrim raya min futbolîstiya wî jî Maradona kiribû Kurdiya wî nehat bîra min dokunulmaz yani tu zanî çend cara serî wî ket belayê ket hepsê ew kirin li tu kes wî negirt ew nekir li Arjantînê heta dixwestin wî yani wek watan xayînî tiştê war jî bikin lê dîsa jî ew futbolya ku dirîs dabû hezkirin wî kiribû dokunulmaz û helbet viya jî qewetek dabû Maradonayê ye Li wê belge filma Maradonayê de Fernando Signori tiştê gelek balkêş dibêje ji ku li ser vê gotarek nisand wê sibê di Kurdistan 24 ya Tirkî de mixabin bi Tirkî nivisand û kesên heval dixwazin bixwînin wê sibê bixwînin wê gelek tiştê balkêş dibêje ew dibê ez bi Diego re ez karim herim heya dawiya dinyayê lê ez bi Maradona re dernakim heya berderî dibê Diego û Maradona ne heman kesin dibê Diego yekî ku ji xwe nebawer yekî ku xwedî gumana û yekî gelek paqij e lê Maradona jî ji bo pêdiviyên futbola endüstriyel û medyayê ji xwe re rûyekî wiha maskeke wiha çêkiriye ez bi Maradona nebawerim lê ez bo Diego ez karim her tiştî bikim yani ev jî tespîteke rast e Kuş re kupa cîhanê em werin ser ewka wî yani a heştê û şeşa li gor te tu çi difikrî hem gola sed salê avêt FIFA tu zanî gola ku ji qada navîn topê girt û şeş lîstikvanên İngilîz çalim kir û çû golê avêt kir gola sed salê ya bîstan û pitra jî gola ewil jî ji xwe tu zanî rabû serê xwe lê ne giştê bi destê xwe avêtê û ew golawî meşhûr û ew dest ne destê min bû destê Xwedê bû got rast ew gola ku bi desta avêt ew gola Maradona bû lê gola ku hemû lîstikvanê İngilîza weke zibiyê wiha bi ew kir nevî çi bi benik kir û hat gol avêt ew jî gola Diego'ye bi rastî ew gol weke ku min got huzûr ji min re nehîşt yani min tu dayîm xwe wiha fikiriye gelo ez futbolistekî İngilîz bûma minê çawa pêşayî bigirtana minê çawa berî bidana dereke dinê minê çi bikirane ku wê golê te naavêtana min jê re çare nedî bela ku bi her tiştî yani top Maradona û pêşbazî wî mesafeyên wiha xiste navbera wan pişta wan dişkan yani di ber wara weke avê diherikî yani te dibê dinêrî erê top hat weke ku tê karibî xwe bigihînî wê topê wê topê bixî lê nevhaye hê tu nefikirî Maradona ji xwe weke bayê bazê di ber te re tevî topê tu çe ancak paskura wî binêrî yani goma ew gol rastî jî hê ser wê de golek nehatiye avêtin ji xwe wê golê min wiha hilma xwe girt û heya bû gol min nefesa xwe berneda erê di fînalê de jî li hember Almanya qezenç kirin lê 4 sal şûn re sala notî de jî li hember
İtalya Almanya'yı wenda kirin bun diyem. Notu çara erebêje em دوێ فینالê de gola pêşî Maradona pasek da Valdano û Valdano ew golavê. Îja piştî wî Valdano ji bo wê maçê nivîsek nivîsan. Valdano ku yekî sofara kesî nabîne avêga jî sportîv direktorê Real Madrid. Digo bi Xwedê erê em jî dilîstin lê me dixwest ku Maradona bîstin. Topak ku dihatin ba me didawî. Erê em jî temaşe dikin. Erê yani digo futbolistekî wiha bifikirin ku hevalê xwe li istikvanê hevalê xwe jî dike temaşevan. Me bi dil û can top didawî wî dilîst me ew kir. Digo veka haya kesî jê tune ew gola ku ya sêyem ku avête İngilîza miçû wê golê wê topê ji dava torê derxist ji dava karê. Yani başa yani tu zanî yani piçek jî jiyana wî ya nerelere hebû mesela narkotika û kokaîn û tiştê war. Bi rastî beriya dema vê pandemiyê di televizyona Swêdiya de belgefîlmekî li ser Maradona hebû millet temaşe kir. Ku meriv li hûr dibîne bi vêne bi deng bi ew çawa mafya İtalya Maradona girtiye destê xwe wî bikar dîne wî fêrî kokaînê kirine neçar maya destê wan de bimîne lê bi vî halî jî Napolî pir jê hes dikirin heya ku wî dev ji Napolî berda û çû İspanya dîsa Sevîlyayê. Dê ji bo vê jiyana wî yê nerê çi bêjî? Yani ez bim sebebê nemem Maradona bixweyê. Yani dünya alem jî zane wê demê heştê duya de heştê çara de gava hate transfer kirin. Napoli ne tîmeke sereket û hewqa pere nikar bû bide. Yani di qasaya Napoli de hewqa pere nebû. Ji xwe gava ku Napoli Maradona transfer kirin di civîna çapemeniyê de rastî tîmên wek Juventus, Milan, Inter vana hebûn lê Maradona Napolî hilbijartibû çibû Napolîyê. Yani ez deng veda. elbet ez ji vê çîrokê hes nakim. Belê erê kokoyman vedixwe yani kokaîn dikişan rast e berê bi mafya re ji teklî wî hebû lê ez bi ev gotin tiştê ku kesik vê tiştî destnîşan dikin ew nijadperestê bakur İtalî ne. Yani ka bihesbînin beriya wê ku gava Napoli çû deplasmana başûr û bakurê İtalya'da heye. Elbette yani duy belgefilm de çavê xwe bînin ku çawa wana wiha şerpezet dikin bêmirêz dikin yani ew alîgirê Juventus alîgirê Inter alîgirê Lazio Milan hemû ya dibê herin serê xwe bişon hûn meymunin hûn nizam çi ne yani pankartê wiha mezin heqaretê wiha mezin vêga gava ku gola pêşî avête Juventus jê pirsîn bu ev gol dişibe çê bu ev gol dişibe şînayiya Napoli bersiva Maradona ji ev bû yani Maradona di vir de ji kokaînmanê û ji têkiliyên mafyayê bêtir weke figrekî sosyolojik tahal dida ew nijadperestên başûrê İtalyayên divê ku merê va diravnêre qîmeta wî li vir bigere kokaîn û ew kê hingdî quwetê neviştibû ku sala not û çarê jî neçar mabû ku hebên dopîngê bikar bîne bi wî lîstin û ev jî dawiya futbola wî anî tenê li Arjentîna dilîst. Baş e eger wî ji ser Maradona eger tu tiştek din bêjî hebe em karin werin hinek kesên ku tiştî vefata wî gelek tişta gotin em balê li wan mêzekin ka çi gotine eger tê tişkî din
يعني وەکەکم گۆژ بۆ من مارادۆنایەکی گەلک مەزن هەیە di çîroka min de ciyekî mezin heye bisaya sirêwî min vê lîstikê pişiklekî pergal pişiklekî sistematik êdî da berçavê xwe ez wiha jî heya îro wiha lê binerim di nivîsê xwe de dê van bernama de jî وەکەک hûn dizane ez xwazina tê futbolîstan nadim bela ku ez futbolîstan nebawerim bela ku ez bi sîstemê bawerim pergalê bawerim bi rahînerê bawerim û ev hemû ramandinê min weke kakil ji Maradona tê ji lîstikavî tê ji tofana wî tê. Baş. Rastî piştî vefata Maradona gelek kes daxuyanî dan di hemû lîga de bi bîranîn hatin karan darxistin gelek kes mesajên xweş di derheqê Maradona dadan em kar lê binêrin mesela li Arjantina navê lîga xwe guhert kir navê wî kir Kupa Armando Diego Maradona em bêjin mesela Napoli navê arena xwe Stadio San Paolo guhert kir Stadio Diego Armando Maradona piçek taybetiya wî li Napoli û hatê bîra min rastî deriya 2 sala ez çûbûm Napoliyê dema me li hundirê bajarê Napolî digerandim bi taybetî me birin ber saha Napolî jî li gelek ciyê hema behsa Maradona tê kirin yani 30 sal derbas biye î jî Maradona wey navê sahayê jî kirin Maradona navê makarnakê hebû kiribûn Maradona navê pîzakê hebû kiribûn Maradona îja balkêşe dema Napolî cara ewil dibe şampiyon di dîraka xwe de alîgirên Napolî diçin li ser diwarê goristanê ji bo miriya wisa dinivîsînin dibe hûn nizanin ku we çi revandiye haya we jê tune dibe we nedît dibe Napolî biye şampiyon dibe yani ev jî bisaya Maradona bû bi rastî ev kiye Francesco Totti tiştên ku Maradona dikir kes nikare di PlayStationê de jî bike dibe ev jî rast e bi rastî hekî wî dikirin ev kiye Jürgen Klopp dibêje çi dibe Maradona fîgürek bi bandor bû tenê carekî me hevdû dît hevnasîna me bi Maradona re te dibo qey wek hevnasîna bi Papa re ye yani ew qas bi qîmet bû ku meriv here Maradona bibîne ji yekî wek Jürgen Klopp jî vê gotinê dibêje yani hesab bike yekî çixwa mezin biye em hatin ver gola sed salê Peter Shilton dizanî ekek elî ji sala heya heftê heya notî qaleparêzê îngilîz hebû û wan du gola ji Maradona xwestibû xwaribû binê çi dibêje Maradona lîstikvanek mezin bû lê ne centîlmen bû dibe diviya piştî golê ku bi destê piştî gola ku bi destê xwe avê uzrê xwe jî bixwestana lê wî wer nekir got ew destê xwe tê bû bi salan xwestin min û wî bînin cem hev lê min zanibû ku ew ê uzrê xwe nexwaze loma jî min tu carî qebûl nekir dibe Peter Shilton qaleparêzê îngilîz hebû erê ev jî gerî lê nekir lîstikvarê îngilîz bû dema Diego yani Maradona gola duyem avê qela me bi rastî jî min xwest ez çepikan jêra lê xime bêşik ew lîstikvanê herî baş ya hemû deman e yê hemû de dahiyeke fenomen aviya nizan tê çaşî re vebikî Sir Bobby Robson çi gotiye Arsenal jî dikaribû bi Maradona re Kupa Cîhanê qezenc bike ji bo çi wer gotiye gelo Arsenal qet nabe şampiyon noma bi salan nebû şampiyon qesta wî ew e yan ez baş nizanim bi rastî an jî wek bêje Maradona li Arsenal bûna wê dev ji Premier League berde wê bibûne Kupa şampiyonê cîhanê Yani got nevit wekek dizanin tîmên netefî ji gelek hesa çê dibe lê tîm tenê ji futbolîstê xwe çê dibin yani ev feqeke mezin e doma ev jî Sir Bobby Robson e silava güreş dike
ev kiye pele. Pele jî çi gotiye çi çünkü dema bîstê çi nûçeyek nexweş. Min hevalek xwe yê hêja wenda kir cîhan nabînim dexekî. Hêvî dikim em ê rojekî bi hev re li esmana dîsa futbolê bi hev re bilîzin gotiye. Gotina wî. Ev balkêşe di Lîga Jinan ya divê meriv heq bide wan jî jineke protesto kiriye. Di Lîga İspanya ya Jinan de ji tîma Viajes Interias Paula de Panse bi dema ji mar gotin ku hûn ê ji bo Maradona bibîranî pêk bînin. Min xwest ez vî protesto bikim ji ber ku ew yekî tecawuzkar, pedofîl û tacîzkar bû. Gavkarnê me em peyivê van evkî wî hebûn lê millet dîsa jî hez dikir bi rastî. Ev jî gotina wî ye. Ev jî hevjîna wî ye. Kulağa Dervîfal çi gotiye? Divê Maradona carekî ji mir gotiye ku min anîn danîn zîrveyê. Lê tu kesî ji min re negot ku tu yê li wir çawa bikî, tu yê çi bikî divê. Lê bigotana jî min ê wan guhdarî nekirana divê. Gotinekî xweş ew Maradona gotiye. Ev çi bû? Ha, ev jî tê gotin ku Maradona ji hevjîna xwe re wer gotiye. Li ser gora min peykerek topa futbolê çêkin û li serê tenê binivîsînin spas. Tiştek din naxwaz. Yani ew jî tê wateya ku min ji futbolê pere qezenç kir, futbol manî topa futbolê yani ne futbol topa futbolê manî vir gotiye wer binivîsînin. Rastî gelek kes pir tişta gotin lê em ê nikarbin behsa kişî bikin. Wekî din tişkî din bêjî heye derheqê Maradona em derbasî mijarê xwe din bibin. Yani weke çawa nivîskarên mezin mesela Dostoyevskî jî derheqê wî dibêjin yekî ku marbaz pedofîl e. Gava ku em metnên edebiyatê dinirxînin jî em dibên nivîskar me eleqedar nake. Tê ku me eleqedar dike berhema wî. Berhema wî. Ev şêwaz ev şêwaz ji bo Maradona jî rast e. Yani weke merivekî Maradona kesekî din heye lê weke futbolîst Maradona tiştekî din heye. Divê ku em birê xwe bidine futbolîsta wî ku tiştekî bikêrî me were di vir de ye. Ne di alî dinê de ye. Ê baş. Em derbasî mijarê xwe din bibin. Em werin dal Kurdê. Bi rastî dal Kurd xeyalên me şikest û êdî di play-offê de meriv kare bêje. Li saxa maça dawî dîsa wenda kir li hember Norwî li deplasmanê. Wana raqîbên wî bûn. Yani li gor qeneta min êdî şansê dal Kurdê tune ku di Süper Etanê de bimîne lê wê bi 4 tîman re maçên play-off bilîze ku bi hevdora wê bilêzin kî bibe yekem wê di Süper Etan de bimîne. Ez jî dinêrin ku raqîbê wî pir xurtin bi rastî wekî wê werin. Ez wiha bêjim niha dal Kurd heftiya pêşiya me bi Gayîz re dilîze. Gayîz 33 puanî wî heye. Wenda bike jî dîsa ew xelas dike xwe. Li vir a herî mihîm Trelleborî ye. Eger dal Kurd qezenç ke Trelleborî jî li hember lîderê Süper Etan Halmstad qezenç jî bike bawerim yani wenda jî bike dîsa Trelleborî bi ser dikeve yani ji bela ku averaja wî baştir e her du maçê xwe jî qezenç kirbûn. Li vir xeteriyekî Umeo heye. Eger Umeo li herber Ürgirî te qezenç bike puaniyê digîje 29 ya dal Kurdê lê min li fikstürê me zekir dal Kurd averaja wî ji ha Umeo baştir e û maçekî jî qezenç kirbû li hemberî wî. Tê çi bêjî kek Elî Fikrî şik? Bawerim niha di play-offê de ye. Wê 4 maçan bilîze û raqîbê wan jî hawekî herî dawî min lê min zekir raqîbên wan êkî tecrüba wanê Allsvenska hene ew in. Belkî yek ji wan ne ew be hîn ne diyar e lê ez bawerim ew e. Broma Poyker Solentuna û nizam tê çi bêjî? Yani zû ve tecid baş zanî
از ایدی بحثا لیستگا دال کرد استراتژیاوی تاکتیکاوی پلاناوی ناکم به حوجه لی از همو کرداره تشتکی بیجم ادبیم دسته خود بکن و دعا بکن و دال کرد سپرتانه در نکبه وقت تگو کفشوی سبی ست پلیو پلیزه وان پلیو فدجی کاریوی نه حسانه پر زحمته و تشتكو دستي ما وره او جي تشتكو دلي مدي تشتكو داخوازا مي تشتكو هستكا مي و جدعا بيبه شكو ممكن تنية لو ما بدلكي باقش ام دستي وقلبكن ولا باقش قدي داكو جمرة مجزي كتشيك analiz بكيجيتونا يعني امي بكن لي بيشتكو روشا دال كردي كفشبو يعني سوبر اتاني اري سوبر اتاني بكبجي و سوبر انا بيربوت يعني جبوين يعني اري باش ام چاري تفاصيل على كردستان ببن تشد بيجن اري مدر باس من اللي قدسا في هافوكا خو تمام بكم ودال كرد سوبر اتاني بكبجي و سوبر اتانه ده بمینیجی امی برنامه که تنه جبو سری حیا داوید سزون دال کرده می چکم امی با و از خوازم و برنامه ده جی یا برز رمضان قزل جی وره بمی بانه یا جی سویده یکی ام گیش لگل دال کرده yani ام ناخوازن انجام دارین yani pişteku encam kadiya yani edivi kökş bebeku ya ketiye ya süper etanede yani pişti ve encamı ez dibêjim em bernameke çekin ku em hesabê salekê bibînin yani baş em derbasî alî Kurdistanê bibin tu zanî li Kurdistanê Amedspor û Batman ve Kevman Amedspor dido li hember Afyonê wan spor jî xezenş kir te kîjan maça temaşe kir li dervayê welatim rastî imkanî te min maça Amedsporî temaşe kir û min maça Batman Petrolsporî temaşe kir ez karim derheqî wan her du maça jî biaxitim wan spor ji erê deplasmanê wî jî kazanç kir û sevbana bergeriye do kazanç kir Batman jî deplasmanê li hember Somayê 1-1 mabû Dêdivir de elbette tiştekî dinê heye ew jî Diyarbekir AŞ ew jî di Lîga Sêyem de Lêga ew serî dikişîne yani dibe lîder di rastekê de ya pêşî de û baş jî diçe li mixabin min heya vêga maçê wan jî temaşe nekiriye loma ez nikarim derheqî wan de tiştekî bêjim tenê tiştekî bêjim ez silavan ji ser biraziya wan re rê dikim dilê min bi wan re bi hemû tîmên Kurdan re ku em vegerin ser Amedspor hetkî bi ser hişê xwe de hatiye Amedspor hêdî lêstika xwe jî dixone nexwasin Yusuf Yamûr ew jî form digire ew yekî girîng e yani piştî hewqas Emir û Sal Abdullah Çetin jî hêdî yani ew jî 35 salî ye hêdî form digire vana kevne futbolîstên Amedsporê de yani roja ku Amedspor hatiye avakirin ev futbolîst vê tîmê de dilîzin û xortên nû jî dîsa nexerabin lê hê jî di lêstikê de pergaleke ku meriv jê bawer be nîne ez îro dixwazim ez behsa wê perevgalê bikim vêga di qada duyem û qada sêyem lîgên Tirkî de yani futbol weke ku tê şebeşa ji nava bostan derxê bavê jî traktorê yani kî topê dibe ber baskekî de hema li wir binê topê dixet davê je qada cezayê ji wê pê ve lêstik tune ye yani
ایکو ایریشه جپیجی دکن دیسا زور ددنه وی نابنده و ایج باسکاجی دیسا توپی تابریج دکن. Verde demek ki meref demek ki bergiriya navenda bergiriya xort bike. Verde jmara sekes lazım. O dikes şeyi ve nobedar demek ki ber ve bergiriye bin. Yani size do ujbu ku meref her du a baskajı bixaptine demek ki meref çar kesajı texe peşyavan bikesa u yek kes ve pivot وك سانتر فوت خير بينا يعني فرقلاك واز بابرم ويبكيري عمد سبوري ورا ايفا يعني سي دو چار يك غابا توب كت دسته پیشبازی ما اف سي ويك شواتينه باهف دبه بينج اي او چار ويك جتينه باهف او جبنه بينج يعني تيك وتوب لير بينج كسا دكس بريستكن سه کس حرما کنترل کن و 5 کسی دنیجی وان حرمات خربن باندوره خواه هنگا تدفانسا خوشی بالتدبير وتحكي غرانتي إيجابا كتوب تباتجي أو ديسا سيكس وكبرجري دمينين دكس البيشاوان لي بوان شارك نبوان شاركسا دكس بباسكا و تعلقن وكسيرفيسشي تهنگا توبي نادي بيشبازي خواه وتي توبي بي حياة بر تالا بيشبازي خواه از بم ev leistik pergala ve leistiki bicikirina futbolista ve bir şekilde bu rahinerin Ahmet Spor'a bir bavar be adwe bavariye deme ve Ahmet Spor game gola buğa ve gelek gola babeje و hayat daviya sezonu jid dibek bu be şampiyon. Dibek bu kan benerin. Yani fark ya. öyle yani playoff lizi. Altı puanı bir he. Yani nezi haft maç fark ke brasi fark para le ame benerin vakte go yani le eduyam vay 23 puan ya. Vakt bejse. Eduyam وتبدوان تحقق playoff بدستخي. Evet rastı. Hatta duyam seyem. Yani ana Ahmet Spor'u نما كبرية أري دبيم صرفة دهاتية وحبكي حول داربن كاربن فيرليستكي هي فراتر بكين هي قرتر بكين كشتر بكين هي وكا امبالاجكي يكبارة بكين 1% هي 1% هي يعني قالباني وان باشا يك منصور شالار باشا دو عبد الله باشا بس سي يوسف باشا به چار و علي ابراهيم يا علي اسماعيل اكو في هفته ذهب جول عربتن بنش كاس كنت تيمات ده بنش كاس يكو بسر خد هبن تكاري دبر خد بتي تكاري تشتكي ستري بي انشابكي ايرو تشتكي دركتيه هوله جبو عمل سبور ايوه باشه جبو تيمن دنتي تشكي اگر بيجي شو وقت ما جي واي هما دك بداوي انك جي بعصا اوروبا بكن ليغي قراسه بكن يعني باتمان بترول سبور بيشي يك صفر peşket. Yani من ديسا فوتبول اوان عجبان نكم من عجبان يا باتمان بترول سبوري ليدي كم البندا حقيقة نجي بمينك وكا ويكاربه في فوتبول دوبارا بكي يعني نكه هن كيماسيوي هن براستي او كيماسيجي دنوا برگريا وان و اريشا وان ده هلمكي پر مزن هوله دمينن ev خطرناك كمزنه حرام ددي peşbaz yaptı. O peşbaz yapıp karın dva haramadere cirit ababişin bu cirit abete çünkü kevit tangasiye dveko hayat petrol sporu jvantışta habe. Baş ve çağım derbasi Avrupa ben Liga Premier Liga Premier da spelkin kek Ali Fikri Şeyh لور براستی زیاده سورپریز چه نبون لی ماچه که خوش من تماشا کرد ماچا
Birton û Liverpool birastî yekek ma deqa dawî gol xwarin. Wekî din Manchester City hinek hat ser xwe yanî meriv bêje 5-0 qizeş kirin. Bi giştî tê ji bo Lîga Premier çi bêjî yanî? Valla Liga Premier tu wê rasteke dîsa derxeze ser wan biaxivim ew veneyê ku te vêga ha. Yani min maça Tottenham û Chelsea temaşe kir. Rastî min Chelsea jî pir eciban û Tottenham jî ji xwe kufşek bûye tîma Îro Mourinho gotiye şansê me şampiyonetiyê tune lê lîderin. Gelo ji bo çi war gotiye? Dibe yanî em zêde ne namzetin dibe. rast dibêje ez jî divê bawer. Yani dibe ku ji alî siyasetê ve ji weke polîtîkayê behsa wê kiribe naxwaze ku futbol sêfetexe wî eyarî li gorî wê gotin hêzûye yani weke temkînekê lê Mourinho ji xwe xwedî îddiayeke Mourinho Şampiyonetiyê dilîze yani. lê tiştê ku dibêje divê de jî hinekê heqîqet jî hene. Yani hem bergiriya Tottenham hem êrişa Tottenham ne hewqas baş e. Baş. Yani ku Chelsea valîdere helbette mesela Chelsea rastî jî Chelsea gelek wan şehbeze kir lê Suuda wan hebûn gol nabetin. Liverpool ne rahat be yani rakip pırın. Ve Manchester United jî merdekê encamên baş distîne. Çend sala xirab bûn. rast lê yani ya Manchester United hêza wî ji pergalê nayê ji hêza futbolistan hineka tê loma meriv jê amil nabe ku wê di maçekê din jî filan tiştî bike. Southampton di 2-3 qizeş kirbin. Erê astenga United ev hê ew girêdayî futbolîst e ne girêdayî pergela xwe. Lê tiştê herî xweş ku min maça Everton û Leeds United temaşe kir Leeds United 1-0 Everton dur. Tiştê divir de herî balkêş ev bû. Ancelotti xwe tu zanî rahînerê Evertonê û Marco Bielsa jî Leeds United'e yani derket holê ku Ancelotti pragmatistekî pir mezin. Yani ha ho yani tiştekî nekiribû tenê lêstika ku Bielsa afiran dibû di balaya wê lêstikê de dilîst. Min tiştekî wiha nedî yani lê dîsa Bielsa Ancelotti tek bir. Baş e. Em herin lîgek din kam binerin Bundesliga Almanya. Li vir Dortmund me şaş kir. Li saha xwe li hember kolê yek di do dake. Bayern Münih xwe wek Bayern Münih ga herga ve zêde ew encamên sürpriz ew bû Dortmund bû ji bo min wekî din tiştê din nizam tê çi bêjî wekî din Yani Bayern Leipzig û Mönchengladbach ez bin heya dawî wê Dortmund jî nava wan de. Ev her çar tîm wê dev ji wê pêşbaziyê benedin. Lê ez ne bawerim heweta yekî jî bidîje Bayern tiştekî dine yani lîstikê kedine ise û Bayern ji wê pêvê hêv wê portirde. La Liga İspanya li vir Real Sociedadê lîder sürpriz kir li saha xwe li hember Villarreal yekek ma. Lê sürprizeka herî mezin jî li Madrid çêbû. Real Madrid li hember Deportivo 1-2 weda kir. Barcelona piçek hat ser şêxwe 4-0 qizeş kirin. Tê çi dibêjî ji bo La Liga? Ya ji bo La Liga tiştekî wez dê bêjim ji xwe divê rastekê de kufşe. Real Sociedad bi pergaleke xweş dilîze tawiz nade çi be û ji xwe em ji Diego Simeone jî dizanin ku Atletico Madrid ji xwe dî pergalekê ê ku wiha hepkî ji nava pergalê dertên weke Real Madrid û ew jî pişta xwe benek futbolî zavegirê dide loma diçewtê û ji xwe wek dizanin di Barcelona ku Messi xwe bidî
بکارتکه و نتیجی مخابن بارسلونا جدیه خودت منه yani gava mere La Liga'yı nere mere dibe eri yani timin kodi pergal dibe ligede serkeftine karın karbken eko meylaqa serhin tişedine mukabin ev dçallakan şunu te baş emir Serie A Brasti Napoli peş Slaveki başlar Maradona hamul istikvanê wan bi uniformayên destpêkê de yani Maradona 10 numre derketibûn sahê û li hember Romayê 4-0 qezenç kirin. Yani wekî din li dema ev maç dîst bi rastî dora saha Napolyê gelek kes jî kom bû ji bo bîranîna Maradona civiya bûn li dora sahê. Dîmenên xweş hebûn dî internetê de min temaşe kirin. Lider Milan qezenç kir gel ku Zlatan nedrîstçî Juventus 1-1 ma li vir jî wa dîsa sürprîza herî mezin ku heyan ha têk nediçû Sassuolo kir ew jî li saha xwe 0-3 wenda kir. Tê çi bêjî ji bo Serie A? والله تجبو سريعة توقعكم مبرج قوت بس هيجي السر قوت ناقمة أس بيشي ماتشين أتلانتا قد أبناكم حمان ناكم دوري ساسولو دوري بنفنتو Atalanta li saha xwe li hember Verona 0-2 wenda kir. دبات يعني أم ليستك جارنا وان هنك قوبانا دين سري مرم لي مثلا كاكلي ويليستك pergala ve listkiye ev listik tümü daim yani tecbo serkeften edilisi o naşibe listika ekola İtali yani işkevne şopia futbola İtali katiyane yani Sassuolo katiyaye Atalanta katiyaye Benevento katiyaye küfşe şkoyek Atalanta ve keküzanin Gasperini'ye, eviyedineci Roberto de Zerbi, ev tişteki dine tecrübe etkin, az ve bavariye deme, bi khêrawan ve ev lîstikakul İtalya'te listin û bi giranî defansife ve ev ji holê rabe. Verelim. Baş e em mezekî ka gol çekerê me çin ez bawerim Zlatan nedrîst xwe tenê li Almanya Lewandowski golek avêt li İtalya dîsa İbrahimovic bi 10 golaye ji deng ji Ronaldo ji derneket li İngilistanê jî dîsa Lewin bi 10 golaye û her wiha Oyarzabal ji Real Sociedad deng ji wî jî derneket ya golçêker bêdeng bûn vê hefteyê bi rastî ji bilî Lewandowski. Baş kek Elî Fikrî Şık tişkî din bêjî deryakê em bixedînin ez dixwazim klîbekî ji bo bîranîna Maradona dênim serê berî ku em bernamê bixedînin ev jî klîba fînala Lîga UEFAyê ya Napoli ku sala heştê û niha li hember Stuttgart dîstibû û qezenç kiribû cara ewl Kupa UEFAyê qezenç dikirin ew jî di vir de beriya maçê dema Maradona ew çi dibêjin ji bo germkirinê yanî hereketên germkirinê beriya maçê dertên sahê li hember muzîka Life is Life dansa wî bi futbolê re bi topê re em ê wî bînin ekranê eger tişkî tu bêjî bêje em ê wî bînin ekranê û bixedînin bername xwe. Her bijî ji bo herkesî spasdarim û şefaş û qewet bişwe. Baş e temaşevanên hêja em îro jî hatin dawiya bernama xwe em ê niha klîba Maradona deynin serê heya hefteyekî bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş. Eyvallah.